Bi alîkariya dêwê çirayê, Aladîn di nava demjimêrekê de çil sêniyên zêrîn ên tije zêr û zêrînên biruskî bi rêya çil xulamên xweşik şandin Qesra Sultan. Sultan û hemû gelê bajêr di nava ecêbmayînê de man. Sultan fehm kir ku Aladîn ne tenê dewlemend e, lê xwedî hêzeke nepenî û mezin e jî. Biryar hat dayîn ku dawet were çêkirin. Aladîn bi alîkariya dêw li hember Qesra Sultan qesreke dina wisa mezin û spehî ava kir ku mermerên wê ji zêr û yaqûtan hatibûn çêkirin. Aladîn û Dotmîr Yasemîn bi evîneke mezin zewcîn û li vî qesrî bi dilxweşî jiyan. Gelê bajêr ji ber dilovanî û alîkariya Aladîn ji wî pir hez dikirin. Lêbelê li welatên dûr sêhirbazê Efrîqî bi rêya sêhirbaziya xwe ya li ser qûmê fehm kir ku Aladîn nemiriye. Her wiha ew niha xwediyê çirayê ye û bi keça Sultan re zewcî ye. Sêhirbaz ji ber hêrs û çavnebarî dîn bû. Wî bi lez kofiyên nû yên sifirî kirîn û berê xwe da bajarê Aladîn. Rojekê dema Aladîn ji bo nêçîrê çûbûçiyê sêhirbaz cilên firoşkarên gerok li xwe kirin, nêzî Qesra Aladîn bû û bi dengekî bilind xêriya çirayên nû bidin û yên kevin bistînin. Ez çirayên nû bi yên kevin re digûherim. Karkerên Qesrê û Dotmîr Yasemîn dema ev daxwaza sêr bihîstin. Keniyan Dotmîra ku sira çirayê nedizanibû. Çiraya kevin û toz girtiya Aladîn di nav odeyê de dît û ji xizmetkar re got biçe vê çiraya kevin bide vî dînî û çirayeke nû û birûskî ji bo me bistîne. Sêhirbaz bi kevxweşiyeke mezin çiraya Aladîn girt. Wî di cih de xwe gihand cihekî çol û çira xişand. Dêwê çirayê derket û got ez amade me, ferman bek. Sêhirbaz bi dengekî hov ferman da, di cih de vê qesrê. Bi her tiştê di hundir de û Dotmîr Yasemîn re hilgire û bibe navenda çola Efrîqayê. Gava Aladîn vegeriya li ciyê qesra xwe tenê axeke vala dît. Sultanê ku keçawî winda bibû, pir hêrs bû û ferman da ku eger Aladîn di nava çil rojan de Dotmîrê peyda neke, dê serê wî jê bikin.